Di dema erdhejê de ger hûn erebê dajon tiştên bên kirin. Heta mimkûn be aram bin, netirsin. Bêyî qeza çêbe, hay ji erebeyên din hebin, tevdîr bigirin. Ger wê keliyê hûn erebê dajon, erebeyên xwe bikişînin ciyekî bi ewle, bêyî hûn rêyê bigirin, bikişînin kêlekê, erebeyê stop bikin, lambeyên parkê pêxin. Erebeyên xwe li ciyên wekî kêleka avahiyê, kêleka dar, dîrekên lambeyên trafîkê, cihên navenda elektrîkê, bin pira an jî ser piran park nekin. Çavdêriya li derdorê bikin, xwe xwar bikin, bi vîya we heta hejandin bi dawî bibe bisekinin.